Xudakî hêja ye. Emîn. Încîla Meta beşa şeşa û ayeta 24an dibêje tu kes nikare xulamtiyê ji du axayan re bike. Çima? Dibê çimkî an ew ê ji yekî nefret bike û ji yê din hez bike an jî ew ê qedrê yekî bigire û yê din piçûk bike. An yê ji yekî nefret bike û ji yê din hez bike an jî yê yekî piçûçik bike yê din yê qedrê wî bêtir bigire. Di Peymana Kevin de pirtûka Qiralan, Milûk, ya yekemîn dibêje beşa yekê beşa beşa 18 û ayeta 21 dibêje Êliya nêzîkî hemûya netewe bû û got, Heta kengî hûn ê di nav her du aliyan de bikulin, Îlâ mete tu'arricûne beynel firqeteyn. Ger Xudan Xwedê be li pey wî bimeşin û heger Baal be, heger Baal Xuda bê li pey wî bimeşin. Heger Xudan Xwedê bê, în kâne Reb huwellah fetbe'ûh. Heger Xudan Xwedê bê li pey wî bimeşin û heger Baal bê li pey wî bimeşin. Her însanek di dinyayê de gereke armancek wî hebe, hedefek wî hebe. Her însan gerek ev tişt di jiyana wî de hebe. Lê mixabin ne hemû mirov bi vî rengê hanê, bi vê awaya hanê dimeşin jiyana xwe dikin. Yanî ne her mirov armancek wa heye, hedefek wa heye di jiyanê de. Yê pir bê armanc jiyana xwe derbas dikin. Bê hedef jiyana xwe derbas dikin. Ji ber vê yekê jiyana we tevlî hev e, ji ber vê yekê westabûn pir di jiyana we de heye, ji ber vê yekê pir li hev dikevin, jiyana we tevlî hev e. Çima? Ji ber ku armancek di jiyana we de tune ye ji bo wêna jiyana xwe derbas dikin. Ew kesê hene ê ku armanc tune li pêşiya wî nizanê ku dihe. Carna çep çep lê dixe, carna rast lê dixe, çawa pê re li hev hat ew ê bi wî rengî yê bimeşe. Jiyana gelekî xerab, jiyana wî mirovê ê ku armanc di jiyana ji bo jiyana wî tune. Ew mirovê hanê ê ku hedef di jiyana wî de tune. Armanc tune ye ji bo wêna jiyana xwe berdewam dike. Rojê min tev wek hev in. Jiyana min tev wek hev a. Sed ehed beh rojê min tev wek hev in. Ferq tune. Sibe êvar wek hev e. Do wek îro ye û sibe wê wek îro derbas bibe. Jiyana min ji ber ku armanc tune ye, ji ber ku hedef tune ye. Çima gerek jiyan gerek di jiyana min de armancek hebe? Çima girîng e di jiyana min de gerek armanc hebe? Girîngiya vê armancê çi ye? Ma hiye ehemmiyet hada el-hedef? Çi çima? Çima girîng e? Çima muhim e? Dema ku armanc di jiyana min de hebe, wateya jiyana min heye. Ma'na, yuced ma'na li heyatî. Wateya jiyana min heye. Û jiyana min, yanî riya min, riya jiyana min yê diyar bê. Ew riya ku ez tê de dimeşim ji bo avakirina jiyana xwe, riyek diyar, terîq wadih. Yanî jiyana min ez zanim ez ê çi bikim tê de. Pir tişt hene di jiyanê de ne gerek min in. Çima? Ji ber armanca min, tiştê ji bo armanca min gerek e, ev tiştê hanê ê di jiyanê de pirê wê ne lazim e, ne gerekî min e. Ji ber vê yekê ne her tişt di jiyana de ez ê jêr bêjim erê, ne her tişt ê ku bi dest bikeve ez ê rakim. Ne gerek min in ji bo pêkanîna armanca jiyana min. Ne ne gerek min in. Ji ber vê yekê jiyana min yê wateya wê hebe û yê rêka ku ez tê de dimeşim yê rêka diyar be. Tiştê ê ji bo wê ez jiyana xwe karim ez bêjim ez ê sibe jî ez ê sibe jî bijîm, ez ê dusbe jî bijîm û tengasiyên di jiyana min de ê ku îro û siba ê ku îro û duh hebûn tiştê dihêlê ez tehmûl bikim wa tengasiyê hanê wî barê giran tiştê dihêlê ez tehmûl bikim eno armanca jiyana min e. Eno ez ji bo wê armancê dijîm. Dibe ku armanca jiyana te zarokên te bin, dibe tu dixwînî, em bêjin tu dixwazî te xwendina xwe temam bikî, zehmetî heye, xwendina te dikî pir zehmet e, tu tehmûl dikî, te bi şev pir xew nakî, tu tehmûl dikî çima ji ber tu dizanî tê bigihî ku. Fe çi zehmetî di jiyanê de hebin, tu dikarî tehmûl bikî çima? Ji ber ku armanc heye. Armancek heye. Çiqas zehmetî hebin tê wî jî nexwe. Tê derbas bikî. Yê we bavêjî pişt xwe. Navbera dilê te, aqilê te û dilê te yê yekbûn hebe. Yekîtiyek yê di navbera aqilê te û dilê te de hebe ji ber ku armanca te hebe. Yanî em bêjin meşairên te, hestên te û fikrê te tê karîbê wana bike yek di ber çi de? Di ber armanca xwe de. Tê bêjî nexem. Dibe ku tiştê tu dixwazî bikî, aqilê te ji te dibêjî erê, dilê te dibê na. Dema tu bi armanca xwe bifikirî, tu bi hedefa xwe bifikirî, heger dilê te got na, aqilê te dibê belê, armanca te kîjan ji wan a? Dilê te lê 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 aqilê te yê te bigihînê armanca te, tê wana bikê yek ji bo armanca xwe. Dema ku armanc hebe di jiyanê de, Jiyana te yê jiyanek hêsan be, çiqas zehmetî hebe, bes tu dibînî ino tiştek hêsanî heye. Ne pir zehmet e. Ne ew xwe zehmetî heye, bes zehmetiya wêna ji bo pêkanîna armanca te ne tiştek e. Tu dikarî derbas bikî, tu dikarî tehmûl bikî. Ji ber vê yekê tê bibînî her tişt, her tişt ne xem e. Ji bo çi? Ji bo pêkanîna armanca me. Kul şey yehûn min ecl tehqîq hedef. Ji her tiştê re te bêjê nexwe. Ew tiştê ê ku ê ku ê ku wê te bigihînin armanca te. Em karin bêjin du cûre ji armanca re hene. Hunak new'an min el ehdaf. Yek ji a din hêjatir e, yek ji a din girîngtir e, ehem muhimtir e. Armanca tevahî, el hedef el şamil, Û wateya vê armanca hanê ew ew armanca armanca a ku te digihînê ciyekî bê dawî. Em karin jê re bêjin dûriya bê dawî, el-bu'd el-ebedî. Çi bi çi rengî? An jî em bêjin ew armanca a ku bi padîşahiya Xwedê ve tê girêdan. Armanca a ku padîşahiya Xwedê ve tê girêdan. Bi çi rengî yanî? Yanî Îsa Mesîh, armanca min tev li dora Îsa Mesîh digere. Tev li dora padîşahiya Xwedê digere. Tev li dora daxwaziya Xwedê digere. Armanca min a giştî ev e. Yanî Îsa Mesîh ew xayeta min e. Ew armanca min e. Ew daxwaziya min e. Ev wek ku dibêjin el-bu'd el-ebedî. A di diya armanca a ku di jiyanê de ez dikarim bibînim dûrbûna demkî, el-bu'd ez-zemenî. Yanî di vê jiyana min de em karin bêjin di karê te de, di serkeftina te de, necaha te de, di zewaca te de, di di her tiştê ê di têkiliyên te de di jiyanê de gerek ew armanca hanê ew jî bi vî şeklê hanê hebe. Yanî em çawa bêjin? Em bêjin ew armanca hanê a ku ne dijî armanca te yî giştî ye, ne dijî daxwaziya Xwedê di jiyana te de. Yanî wexta ku em bêjin di karê xwe de, karê xwe de tu çi dikî? Karê xwe de em bêjin yek yekî ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Ev însanê hanê armanca wî ya giştî çi ye? Îsa Mesîh e. Armanca wî tev li dora Îsa Mesîh û daxwaziya Xwedê digire. Di karê xwe de yê çi bike? Karê wî, daxwaziya wî di karê wî de dijî daxwaziya Xwedê bimeşe? Ekîd na. Di di zewaca xwe de, di di xwendina xwe de, di her tiştî de. Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê her tiştê ku tu bikê, hemû karên ku tê bikê bera çi bê? Bera kîja çi rengî bê? Wek ku tu ji Xwedê re dikê. Wek ku tu ji Xwedê re dikê. Naxwe eger armanca te ya giştî Îsa Mesîh bê û li gor daxwaziya Xwedê bê, karê te di jiyanê de yê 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 ew karê hanê wek ku tu ji Xwedê re dikî, yê li gor daxwaziya Xwedê bê. Ti carî yê nê dorî vê hanê ye. Çawa tê karî bê vê armancê bi cî bînî? Çawa tê karî bê hedefekê ji jiyana xwe re tê çê bike? Gereke armanca te armancek diyar bê, hedef wadih, gereke ne tiştekî ne diyar yan tiştekî ino kes nizanî bê çi ye. Gereke ev armanca te gereke wadih bê, gereke li gor îmkaniyatê te bê. Em bêjin Ebas kurê Firnas çi kir? Got ez dixwazim bibim teyrek. Ma karîbû bê teyrek? Nikarîbû. Ne ne derfeta ne îmkaniyatê te ye. Tu nikarî. Yanî. Armanca wê eno e bifirim. Temam tu dikarî bifirî lê têkev piyarekê de, têkev tişkî de. Yanî eno însan bibe teyrek pir zehmet e. Ew armanca te gerek gereke li gor îmkaniyatê te be. Gereke li gor qudreta te be. Gereke ew ew armanca hanê ne li dijî derfet û qudreta însan be. Gereke tu karî bê pêk bînî. Yanî qudreta te hebe tu pêk bînî. Çê dibê. Yanî wek Abbas bin Firnas kir çi? Wê xwe bike teyr. Tiştik, îmkaniyat, derfet li ba wî na tune bû ku bibe teyr. Yanî heger karîbê bifirê jî bes nabe teyr. Xwedê dikarê dikarê wê derfetê bidê te û te armancekî ji jiyana xwe re çêr bikî. Xwedê dikarî wê derfetê bide te û armanca te di jiyanê de hebe û ew armanca hanê li gor daxwaziya wî bê û dika û li gor li gor derfeta te bê, li gor îmkaniyat û qudrata te bê û dikarî bê pêk bînê. Û dema ev armanca hanê çê bibe di jiyana te de, ew armanca hanê Xwedê çi bike? Xwedê bi rihê xwe yê pîroz wê îmkaniyatê hanê dide te her tiştî li dora li dora jiyana te yê pêk bîne ji te re da ku tu karîbê bigihî armanca xwe. Xwedê wê qudretê bidê te, Xwedê îmkaniyata bidê te, Xwedê desthilatiyê bidê te da ku tu bigihî wê armancê. Çima? Ji ber ku armanca te li gor daxwaziya wî ye. Fe wexta ku daxwaziya te, wexta ku armanca te tev li dora Îsa Mesîh û daxwaziya wî digerê, naxwe îmkaniyatê te ne tenê ê te ne. Ew îmkaniyatê hene, ew derfetên te Xwedê bi xwe dide. Bûlus çi dibêje? Dibê ez her tiştî dikarim bikim, bi kê? Bi derfeta xwe, bi quweta xwe? Na. Dibê bi Îsa Mesîh yê ku hêzê dide. Bi Îsa Mesîh yê ku hêzê dide, di qudretê dide. Wexta ku çima Bûlus ev tiştê hanê got? Ji ber ku armanca wî Îsa Mesîh bû, armanca wî daxwaziya Xwedê bû. Xwedê bi xwe çi dibêje? Xwedê dibêje dibê, Kitêba Pîroz çi dibêje? Dibê ser daxwaziya Xwedê. Dibê daxwaziya Xwedê her mirov, hemû mirov Xwedê nas bikin û derbasî padşahiya wî bibin. Ev daxwaziya Xwedê, ev armanca wî ye. Armanca min û te, em wek mirovan, wek zarokên Îsa Mesîh gerek bi vî rengî, gerek li gor daxwaziya Xwedê bê, li gor daxwaziya padşahê me bê, bavê me bê. Ne gerek e ne li dijî daxwaziya wî bê. Da ku em karîbin berdewam bikin, nestemir, da ku em karîbin em da ku armanca me armancek diyar bê, armancek bi rastî Xwedê pîroz bike û em karîbin bi rastî bigihînê de. Ne piştî salekê an jî du sala em em bi şûn de vegerin, em bisekinînin, em rêka xwe biguherînin, em armanca xwe biguherînin. Heger armanca te Îsa Mesîh bê û daxwaziya wî de bê, bawer bike. Tu carî ew armanca hanê nasekinî. Tu carî ew armanca hanê tu nawestî ji bo pêkanîna wê de. Tu nawestî. Her çiqas zehmetî hebin, ew zehmetî tev de di jiyana te de yê ne tiştek bê çima ji ber ku daxwaziya te daxwaziyek pîroz e. Armanca te armancek pîroz e. Li gor daxwaziya Xwedê ye û Xwedê bi xwe yê timî. Yê wê qudretê bidê te nû dibêjê ne xem e. Yala ji nû re ez ê dest pê bikim û ez ê ez ê berdewam bikim û ez ê berdewam. Dema daxwaziya te Xwedê di karê te de çiqas zehmetî hebin tê bêjê ne xem ez ê temam bikim. Ji ber ku daxwaziya te Xwedê ye. Daxwaziya te armanca te Xwedê ye. Daxwaziya te li gor a wî ye. Tê timî tê bêjê yala xem nake rojek din, carek din û ji nû ve. Zewaca te bi vî rengî, karê te bi vî rengî, Xwendina te bi vî rengî, terbiyata ji zarokên te re bi vî rengî de, her tiştê di jiyana te de dema ku armanca te Xwedê bê û daxwaziya te a wî bê, di her wextî de û çiqas zehmetî hebin tê bêjî nexeme, carek din û ji nû ve û yela rojek din û ji nû ve û timî tê bê û Xwedê wê timî wê derfetê wê wê qudretê bidê te, te ê berê ji bîra bikî, tu bavêjî pişt xwe û di rojek din ji nû ve pelek din te derbas bikî. Dema ku daxwaziya te Îsa Mesîh bê û li gor li dor wî bigerê daxwaz armanca te û daxwaziya te li gor daxwaziya wî bê. Ew ê alîkariyê bi te re bike û fikrê te û aqilê û dilê te bi hev re bicivin û bibin yek ji bo pêkanîna wê armanca te. Nehêle jiyana te bê armanc bê, nehêle zarokê te jiyana xwe bê armanc derbas wa bielmêne. Bere armancek ji bo jiyana we hebe, hedefek ji bo jiyana we hebe. Di karê we de, di xwendina we de ji zarokê xwe re bêje tu dixwazî bibê çi? Nebêjî de ez dixwazim tu bibê filan tişt. Tu dixwazî bibê çi? Ez dixwazim bibim, em bêjin heke zarokê te dixwazî dixwazî bibê dixtor. Bêjî de nexemim, na xwe bixwîne, xwe biştîne, dixtor gereke filan tişt û filan tiştî bike. Gereke tu dibê tu bêtir bixwînî. Gereke tu bêtir bixwînî da ku tu bibê ew tiştê tu dixwazî. Zarokê xwe bielmîne bi vî rengî heyata xwe derbas bike. Bielmîne ku zarokê te hedef bi wa hebe û ji bo wê kar bike. Li gor ji aniha de ji aniha de ji bo hedefa xwe kar bike. Tiştekî gelekî hêja ye ino hedef bi wa hebe, armancek wa di jiyanê de hebe û ji bo wêna karê xwe bike. Yê pir tişt dema armanc jiyana te hebe, pir tişt hene di jiyanê de tê bi dest xwe nerake. Dibêje ez naxwazim, ev ne ê min in, ji min re ji min re nabe. Ji min re nabe. Çima? Armanca min ne we ev tiştê hene ji bo armanca min ne gerek. Çê nabe. Zarokê te jî dema ew armanc di jiyana we de hebe, gelek tişt di jiyana we de hene, di jiyanê de hene, ew ê bi dest xwe nerake. Yê zanîbin dixwazin bigihin ku û yê ji bo wê armanca hanê roj bi roj bişixulin û yê roj bi roj ew armanca hanê, ew hedefa hanê li ber çavê wana mezin bibe û yê jiyan li ber çavê wana jiyanek hêsan bibe. Tu jî bi vî rengî ne nebêje dema min derbas bû, emrê min pir mezin bû an ji aniha de dest pê bike. Heger tune armanc di jiyana te de, aniha yekê ji xwe re dênî. Armancekê ji bo jiyana xwe dem derbas nebûye. Timî, timî dem heye. Timî wext heye. Timî çê dibe te ji nû re dest pê bikî. Mûsa, Xwedê dema ban wî kir û gotê de ku ez dixwazim bi riya te gelê xwe ji nav Misriyan derxim, Mûsa emrî wî ne 80 sal bû. 80 sal. Îbrahîm dema Xwedê jê re got ku ez ê zarokekê bidime te û Îbrahîm dema zarok jê re çêbû emrî wî no emrî wî 100 sal bû. Jina wî emrê wê 90 sal bû. Timî wext heye, timî heye, timî tu dikarî. Dem derbas nebûye. Madem hîn rih di bedena te de heye, madem hîn tu dijiyan hîn tu jiyan dikî, te dikarî. Berî çend rojekî min suretek dît, zilamekî emrê wî na nêzîka 75 sal hebû. Rûniştiya îmtîhanekê, ezmûnekê çêdike û dixwazî bixwîne. Dixwazî şehadekê bistîne. Dixwazî ser wê şehadê kar bike. Nebêje emr derbas bû, nebêje wext çû, nebêje ez mezin bûm, nebêje dinya timî wext heye. Timî tu dikarî, timî tu dikarî. Zarokê te heger zaro zaroyê zaroyê te hebin, dîsa nexem. Tu dikarî. Xwedî qudretê bidê te, xwedî îmkaniyata bidê te. Yên dora te jî yê bi te re alîkar bin. Emîn? Xwedî dixwazî ji te re bêjî îro bera armancik te hebe. Bera armancik jiyana te re hebe. Û ji bîr neke Xwedê dixwazî û Xwedê yê qudretê bidê te û timî wext heye. Emîn? Were em bisekina em dua bikin.